Belê temaşevan nêja hûn haydar in bêguman berdewam li ser rasperda biryarên Serekwezîrên Kurdistanê Mesrûr Barzanî barê xelkê kasibkaran kesabetê tê sivikirin. Baca rûsûmat li ser bazirganan û xudan dukanan û xudan ciyên karî tê te kêmkirin nebe gelo heta çendê bandorî li ser bazarê kiriye li ser sîkê kiriye heta li ser hawlatiyan bi giştî kiriye ji ber ku ew dukana baca wê kêm dibe dibe bihayê kelûpelan jî bi herzanî bifiroşe hawlatiyan. Ve li vîna bazarê li dûr vê yekê çi heye? Birêz Şukrî Cemîl ew serokê Jora Bazirganî Pîşesaziya Duhokê ye û li Duhokê digel me ye. Ay Şukrî dema te baş be. Biryarên vê dawiyê yên Serekwezîrên Kurdistanê sebaretî kêmkirina bacê tu ça dibînî gelo heta çendê velivînek xistike bazarî? Zor spas. Em şên giringiyê bi du xala bikin ku ev biryara birêz Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Li vê duwayiyê hatiye dan du xalê giring bi xwe ve digirit. Êk di berjewendiya hawelatiya bi şêweyekê serekî û di berjewendiya bazirgan û xwedankaran de ye. Em wekû Jûra Bazirganî û Pêşesaziya Duhokê xoşhal în bi derkirina biryarên vê dîmayikê di cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku bi rastî çend sektera bi xwe ve digirîtin ji sekterê samonxana û nanpêjiya û her wisa xwaringeha û otêl û motelên çar stêr û her wisa zeviyên betal ku qit'et erdî ne ku bi rastî jî heger em bên giringiya vî vê vê biryarê ku evrûke ku çend tesîra xwe li nava bazarê de kiriye her zî heger em bên ku xal xal behs bikeyn ku bi rastî jî giringiyeke mezin û tesîreke êkdar baş li nava bazarê de her zî cihê xwe kiriye. Ji wan a bêjin ku xala yekê ku newelgirtina bacê û rakirina bacê li ser van kerestê êk êkem me xal behs kirîn. Ya yekê ku rakirina bacê li ser samonxane û nanpêjiya ku bi rastî ev biryara biryareka girîng e bo vî babetî çunku ev babeteyê girêde rast rast bi xelkî ve ku xelk Rojane pêdivî kirîna samûn û pêdivî kirîna nanpêjî heye. Ji ber hindê jî her zî me peywendî bi çend xwedan samûnxaneyeka kirin ku ev biryare heta çi hed ya baş bû der wekû samûnxane. Hindek ji wan her zî rêja 10 gram li ser samûnê dixwe zêde kirîne û gelek ji wan jî dibêjin ku em dahê di muhawelê bikin ku em bişên jimara samûna em zêdetir lê bikin. Ev ê jî cihê dilxweşiyê ye bo xelkî ku rojane pêdivî kirîna samûna. Babetê 5 sedê ji rêja bacê li ser samûn ser xestexanê me ye ehlî ku bi rastî jî ew bargiraniyek bû hem bo nexweşî û hem bo xwedanê nexweşî ku dikeft dikefte ser wan û mesrefê wan Zêdetir lê dihatin ew jî ku dê pitir nesax keyfxweş bîtin bi seredana xestexanê ne hikûmî de ku ev bace jê nayête wergirtin. Her wisa eger em bên ew baca ku li ser xwaringehê çar estêr û hotêl û motêlê estêr jî ev e jî xelkê me dê pitir şêtin li ser Biçîta van xwaringeha û her wisa jî xwedanê xwaringeha jî dişetin pitir xizmeta xelkî ketin ku rastî rêjeyeka zor bû ku 10 sedê dihate wergirtin li ser her mêzeka ku xelkekî xwarin lê xwarba yan jî ew kesê dihat seredana otêlekê dikir yan motelekê dikir li vêrê bargiraniyek bû bi wan. Ev ev dilxweşî ve ku xelk dipitirşêtin her wisa ji layê geşt û gozarê jî ve ku xelk Di pitirşêtin otêl û motelê çar Kawata Kak Şukriye Bata gotî ev hemû biryarê hatiye dan der encamê wê ji bo berjewendiya hawlatî vedigere. Ji ber ku her bargiraniyeka ser dukandarî be, ser nexweşxanê nehelî be, ser otêl û motel û her cihekê be, xudanê wan jî wê li berîka xelkê tîn de derê ji ber ku mecbûr e. Kewata hilgirtina van bac û risûmatan an ku kêmkirina bac û risûmatan ser beşeke ciyan, Bandoriyeke zêde li ser jiyana xelkê ya rojane kiriye. Kewata ev e dê çend bandoriye ser velivîna bazarê pêtir biket. Pêtir xelkî gerim biket, berînkan pirtir bike ji bo ku danûstandin pêtir lê bihêt. Rast e her li pêşiyê min îşaret pê da ku ev di berjewendiya rasterast ya xelkê Herêma Kurdistanê de ye ku bi rastî jî hikûmeta Herêma Kurdistanê kar diketin bo berjewendiya Herêma Kurdistanê ka dibînin çi di berjewendiya wan de ye. Yanî em bînîn ev biryarên vê dîmayîkê ku tesîreka baş dê hebitin li ser velivîna bazarî û ser cimûcola bazarî û xelk dê pitir şêtin bazarî ketin û her wisa bazirgan jî dê pitir şêtin xizmeta xelkî ketin. Bi rastî ew xala gelek geleka muhîm ku ev em şên bêjin ku li ser zeviyêt betal bûyne. Zeviyêt betal bûn nivêsîngehêt bazirganî ku yêt kirîn û firotina erd û xaniya ku zêdetirî hemî bazarê dî ku baştir tesîra xwe li ser wan kiriye ku em bînîn ku xelkek hebûye neşiyayn kirîn û firotinê bi zeviyêt xwe yêt betal bikeyn hebûyne pitir ya deh sala ye li hêviyê bûn ku Zeviyekê bikirin bifiroşin ji ber ku rêjeyeka bilind ya bacê ketibû ser nedihate kirîn û firotin pê nedihate kirin. Her wisa jî gelek arîşe li wêrê hatine çareserkirin belku berî nûke gelek cara kirîn û firotin ser zeviyeka betal qit'eka erî dihate kirin bes tehwîl nedihate kirin vî navê Firoşyarî bû navê bikirî ji ber ku da revîn bû ji bacê. Evrike ew bi arîşe jî hemî dêne çareserkirin û her zîka jî me peywendî bi nivêsîngehê kirîn û firotina erd û xaniya kiriye ku tesîra vê biryarê çend bûye li ser bi dilxweşî ve jî bazarê wan her zîka tesîreka baş ye kirî û xelkek berev kirîn û firotinê baştir dê bazarkirinê li ser zeviyên betal kin. Belê kak Şikrî, elbete em behsê girîng e bacê jî bikin, tu zanî mijara bacê ser astê hemû cîhanê heye. Bac yanî beşdarîkirina hawlatiyê di temîlkirina hikûmeta xwe de, alîkarîkirina hikûmeta xwe, taybetî ew ê ku berhemê wan heye ku bêguman dahatê wan heye. Bes bi vî awayî ku hikûmeta Herêma Kurdistanê jiyan û jiyara kasibkaran û xelkê li ber çav girtiye. Eger em di biyavê weberanînê de behs bikin, projeyên weberanînê, îstîsmarê weberhêneran, ev ê heta çendê bandoriyeke baş ser wan kiriye? Rast e, baş e li hemû dinyayê tiştekî yasayî ye û divêtin her kesekê kar biketin, her kesekê projeyek hebitin, her kesekê kargehek hebitin, her kesekê bazirganiyê biketin. Divêt rêjeyekê ji wê faydê xwe, ji qazanca xwe biçîtin bo Bacê, bac wekû me gotî tiştekî yasayî ye. Bes ev baca ku ev rûke ketiye ser hawelatî rast bi rast ew baca ku rabû ser hawelatî ku nebite bargiranî di bazarê de bû hawelatiyê me. Hikûmeta Herêma Kurdistanê ez dibînim ku di qazanca hawelatiyê xwe de dibîn ka dê çawa bişêtin hawelatiyê wê ev rûke li dîv vî demî ev biryara ev rûke Hatiye dan ji layê cenabê serokê hikûmetê ve biryarek bû ku rast rast ji qazanca hewlatiyê de ye ku ew qazanca yekser jê dihate wergirtin ji layê çend wan cîhetê ku me behs jê kirî ku xwaringeh û otêl û xestexane ku rojane muhtac bin. Baca dî eva li ser kompanya û li ser kargeha û li ser projeyê weberhênanê ew baceyek baceyeka yasayî ye û her kompaniyek divêtin baca xwe li dîv rêja xwe bidetin. Bes her li gel hindê jî berî nûke bac dihate wergirtin ji cîhetê bazirganî bi bi çêkirina mîzaniya senewî bes nûke tête wergirtin li dîv wê mîzaniyê eger hat û Kompanyayek yan kargehek yan projeyek kar nekiribîtin li wêrê jî her jê nayête wergirtin û tête lêborîn. Belê birêz Şukrî Cemîl, Serokê Jora Bazirganî Pîşesaziya Dihokê û li Dihokê digel me bû. Gelek spas kay Şukrî.